74. Bara ewê xwe peçatî. Xwedaya min li şerê şeytanê derkirî penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê, Xwedanê rehmê, ewê ku rehmê didet. Tu ewê xwe peçatî. Rabe û agahdariyê bide û Xwedanê xwe mezin bike û cilên xwe pak bike û xwe li qirêjê dûr ragire. Mandî nebe ku zêde kom bikey ji bo Xwedanê xwe bêhn fereh be. Dema ku pif kirine zirnayê de ew dê rojeke dijwar bît ji bo nebawera hêsan nabît. Ewên ku min tenê afirandine bo min bihêle û ewê ku min gelek mal dayê de û zarokên amade û min bo wî hêsan kir. Paşê ew dixwazît ku ez lê zêde bikim. Ne, bi rastî ew digel eşkereyên me serhişk bûye. Ez dê wî di eşkenceyeke dijwar de bipêçim. Bi rastî ew hizir kir û xerîte kêşan. Lewma belke ew bête li navbirin. Çawa wî bername rêjî kir. Paşê belke ew bête li navbirin. Ew bername. Rêjî kir û paşê lê nihêrî. Paşê xemgîn bû û xulkên xwe şor kirin û pişta xwe dayê da û qude bû. Paşê ev got: Ev tenê cadûyek e. Çav lê kiriye. Ev nîne xêncî gotina bi mirekê. Ez dê vî hajûme nav agirekî ku dişewitînît. Çi tiştek tê te têbigihînît ku agirê dişewitînît çi ye? Ew hîç tiştekê lê bi cih nahêlît û nahêlît jî. Ew pêste kevir diket. Li ser da 19 hene. Me nekirine parêzerê cehenemê. Xêncî firişta û me hejmara wan ji bo nebawera kiriye ezmûnek. Belke evên ku nivîsîna pîroz bi wan hatiye dan arxayîn bin û belke baweriya evên ku bawer dikin pê zêde bît û belke evên ku nivîsîna pîroz bi wan hatiye dan gumanê nekin û evên bawermend jî belke evên ku di dilê xwe de nexweşî hene û evên ku nebawer in bêjin mebesta Xwedê li ew mînakê çi ye? Bi wê rêbazê Xwedê dihêlît her kesî ku Xwedê bixwazît li rê derkevît û rênivînî diket her kesê ku Xwedê dixwazît û kes şervanên Xwedanê te nas naket xêncî Xwedê nebît. Û eve nîne xêncî bîranînekê ji bo bi me re ne bi heyvê û bi şeva ku derbas dibît û bi sibêdeya ku ronahî dibît. Bi rastî ew e yeke herî mezin e, agahiyeke ji bo bi me re, ji bo her kesî li nav veda ku berdewam bît yan jî paşve bimînît dê bidene her rihekê ewa ku bi destê xwe êxistiye. Xêncî hevrên aliyê rastê li nav baxçeyan de li hevdu dipirsin sebaret bi tawankara. Ew çi bû ku tu hajûtiye nav agirê ku dişewitînît? Ew dê bêjin em li ewan nebûn ku nûbêj dikirin, ne jî me xwarin dida hejara me digel evên ku pûç dipeyivîn pûç peyivî me haşa li roja darizandinê dikir ta ku arxayînî hate ser me. Lewma navbêjvaniya navbêjvana berjewendiyê nagehînîte. Wan bes ewan xêr e. Çima ew pişta xwe didine bîranînê? Wek tu bêjî ew kerên veciniqîne ku li ber şêrekê direvin. Belê, her yek li wan daxwaz diket ku perên vekirî bi wî bêne dan. Lê belê ew li dawiyê natirsin. Lê bi rastî ev e bîranînek e. Lewma her kesê ku dixwazît bila bînîte bîra xwe û ew nayînine bîra xwe meger Xwedê bixwazît. Xwedê jêhatiyê hişyariyê ye û jêhatiyê lêbihûrînê.